Îro 40 û çaremîn salvegera koça dawî ya rehmetî Mela Mistefa Barzanî ye. Li Rojavayê Kurdistanê her sal tê bi bîr anîn. Îro jî çalakiyên cuda çêbûn. Çalakiyên bîranînê ji aliyê ENKS'ê ve hatine birêvebirin. Li Dirbêsiyê ciwanên şoreşger êrişî cihê çalakiyê kirin û beşekî konê bîranînê şewitandin. Endamê Xwecihîya Dirbêsiyê ya ENKS'ê Nîzameddîn Elîko ji Rûdawê re got, Destpêkê asayîşê ji wan xwest çalakiyê nekin, lê wan dest bi karê xwe kirin. Piştre ciwanên şoreşger êriş kirin, beşekî çadir ku vegirtibûn şewitandin û slogan li dijî Encûmena Kurdî avêtin. Îro salvegera 44emîn ya koçkirina bavê netewa Kurd Mela Mistefayê Barzanî bû. Em îro wek xwecehiya Dirbêsiyê em bi vê çalakiyê rabûn. Lê destpêka ku em bi vê çalakiyê rabûn, esayîşê hewl da ku dibê hûn vê çalakiyê rawestînin. Lê me çalakiya xwe bi rastî me berdewam kir. Belek belkî yanî nêzîkî 20 deqa çalakiya me dûm nekir. Mixabin ciwanên şoreşger êrîşî çalakiya me kirin û ew konê ku me danîbû ji bo vê çalakiyê mixabin agir berdanê. Lê xelkê me û kesê li wir beşdar bûbûn bi alîkariya wan me kon vemiran piştre me çalakiya xwe berdawî kir. Lê gelek slogan û dirişm jî wek dibêje dijî Barzanî û dijî hevalên ENKS'ê gotin. Li Dêrikê jî alozî çêbûn û ciwanên şoreşger êrişî cihê bîranîna 44emîn wefata Mistefa Barzanî kirin. Dîmen ji me re hatin. Ev jî dîmenên Dêrikê ne hûn dibînin ciwanên şoreşger in yên ku êriş dikin. Xelkê ala Kurdistanê rakirine û 44emîn koça dawî ya Mela Mistefa Barzanî bi bîr tînin. Ev dîmen ji Dêrikê gihîştine me lê temaşe bikin.